Şirin Elemhulî di sala 1981 de li gundê Demqişlaq ê bajarê Mako yê Rojhilatê Kurdistanê hatiye dinê. Piştî êrişên Dewleta Tirk a li ser gelê Kurd ya 2006 gelê Kurdistanê bi rojan çalakî li dar dixin û jinên Kurd pêşengiya van çalakiyan dikin. Di van çalakiyan de gelek kes tên binçavkirin û 2 kes jî ji aliyê rejima Îranê ve tên qetelkirin. Şirin Elemhulî ya nikare li hemberî van pêkutiyan bêdeng bimîne, berî xwe dide têkoşîna azadiyê û dest bi meşekê bêrawestan a azadiya gelê xwe dike. Di encama êrişên hevpar ên Dewleta Tirk û rejima Îranê ya 2008 hevalên herî nêz ên Şirin Elemhulî bi berxwedaniyekî bêhempa jiyana xwe ji dest didin. Şirin Elemhulî ya bi biryardarî û fedayiyane vedigere Rojhilatê Kurdistanê, di encama îxbarekî de tevî hevalên xwe yên heman dosê tê binçavkirin û rastî êrişên dijwar tê. Ji bo radestiyê bide qabûlkirin, rejima Îranê her cure îşkenceyên giran li ser Şirin Elemhulî pêktîne. Lê li hemberî vê, Şirin Elemhulî biryardariya xwe bi van gotinan bilev dike. Dibe ku hûn bedena min dîl bigirin, lê bi te abayî hûn nikarin şerefa min dîl bigirin. Piştî îşkenceyên giran a 6 mehan Şirin Elemhulî dibin girtîgeha evînê. Ji ber îşkenceyan di rewşekî wisayê de ku nayê nas kirin. Derbarê Şirin Elemhulî ya bi salan li girtîgeha evînê têgirtin de biryara darvekirinê tê dayîn. Nehê gulana 2010 tevî hevalên xwe di 28 saliya xwe de tê darvekirin. Piştî Leyla Kasım dibe duyemîn jina Kurd a bi destê feraseta dewletê Mêrserver tê darvekirin.